Wezîrê Cengê Amerîka Pete Hegseth ragihand ku Kurd dibine armanca hêrişên zor ên komên Şîî yên Iraqê yên nizîkî Îranê û Amerîka zor bi nizîkî ve çavdêriya van hêrişan dikat. Pete Hegseth di konferanseke rojnamevanî de li Pentagon ragihand, Em bi nêzîkî ve çavdêriya van hêrişan dikin û Kurd rûbirûya wan kirdaran dibin ku ji aliyê komên çekdarên ser bi Îranê ve têne encamdan. Her wiha got hêrişên dijî Kurdan wê rastiyê diyar dikin ku Îran ne bi tenê givaşê bi ser xelkê xwe diket belku tirsê li deverê belav diket. Derbarê Îranê Wezîrê Cengê Amerîka ragihand berovajî şerên demdirêj ên operasyona Hêrsa Dastanî dê demeka kurt de encamên xwe pêk bînin. Pete Hegseth di konferansa rojnamevanî de digel Fermandarê Giştî yê Hêzên Amerîka Dan King got operasyona Hêrsa Dastanî di dema çend heftiyan de bi lez gehişte armancên xwe ne wekû şerên demdirêjên berê ye. Derbarey dorpêça deryayî bi ser Îranê Wezîrê Cengê Amerîka got, Keştiyên ku bi Îranê ve girê dayne û diçin û dêne benderên Îranê hatine rawestandin. Piştî dirêjkirina agirbestê leşkerê Îsraîlê amadekariyan bo hêrişekê dijî devera başûrê Libnanê dike. Leşkerê Îsraîlê huşdarî da ku rûniştvanên bajêrekî başûrê Libnanê ku dikevte devera ewlehiyê daxwaz ji wan re diket wî bajêrî vala bikin. Hizbullah çalakiyên leşkerî ji bajêrê Dar Asme diket û hêrişan dijî Îsraîlê diket. Her wiha huşdarî da ku kirdarên wê yên leşkerî li deverê wê berdewam bin. Nûnerê Taybetî yê Amerîka bo Sûriye Tom Barak pêşwazî li peyama girtina Emced Yûsif ji aliyê hêzên ewlehiya Sûriyê ve kir. Emced Yûsif nasyar e bi kujerê Tezamin ku devereka Şamê ye û berpirs e ji kuştina dehan kesên sivîl yên bêguneh. Tom Barak li ser tora X ragihand, ev girtine gaveka xurt û cidî ye bo derbas nebûna gunehbaran ji dadperweriyê û nîşan e li ser serweriya qanûnê. Wezareta Navxwe ya Sûriye girtina Emced Yûsif piştrast kir ku guman li ser heye ku ew berpirs e ji komkujiya 16 Nîsana sala 2013 li taxa Tezamin ya başûrê Libnanê. Leşkerê Kuwêtê ragihand ku du dron ji aliyê Iraqê ve hatine avêtin û du bingehên sinûrî yên bakurê Kuwêtê kirine armanc. Leşkerê Kuwêtê di daxuyaniyekê de ragihand du dronên bombkirî ji aliyê Iraqê ve dijî du bingehên sinûrî yên Kuwêtê hatine avêtin lê çi ziyanên canî bi xwe ve negirtin bi tenê ziyanên madî çêbûn. Ev hêrişe di demekê de tê kirin ku karbidestên Kuwêtê duhî pêşembê riya hatinûçûna asmanî ji nû vekirine ve. Hêla asmanî ya Kuwêtê nexşe hebû li roja yekşembê dest bi geştên asmanî ji Firokexana Nêvnetewî ya Kuwêtê bo çend cihan dest pê bike. Kuwêtê bi awayekî demkî keştên asmanî yên hêla El Cezîre ji Erebistana Siûdî birêve dibin.